Belkî yanî me gelek caran rexnedayîna xwe li hember Rêber Apo daye, em careke dîn em rexnedayîna xwe didin ku me hetanî niha nikanbû em ji wê tecrîdê re em bersîv bin wekû gelê Kurd, wekû dayikên şehîdan. Yanî heta niha di wê rojê de ji wê roj tarîxê de heta rojî hîro ti hevdîtin bi Rêbertî re nehatê kirine. Yanî ev jî belkî ez dibê ji berxwedana zindanan tê, ji berxwedana Mezlûm û û Kemalan de tê ku çawa berxwedan di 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 demên pêş de hatine çêkirin ku berxwedana zindanan gihîşte vê astê heta hîro jî ku em li ber xwe didin. Heta hîro jî ku em li li Rêber Apo li ber xwe dide ew ne tiştekî yanî ji xwe hatiye belkî mîrasekî vê vê apociyetê hebû, mîrasekî rêbertî hebû, mîrasekî me yî şehîdan hebû, mîrasekî me yî berxwedanê hebû. Ser vî esasî ew berxwedanê hane ku tê kirin Rêber Apo li ber xwe dide ji ji ê mezlûman û û kemalan tê. Ji bo vê yekê yanî belkî cara dawê ez bawer dikim birayê Rêber Apo jî vê re şor kiribû. Wê çaxê Rêbertê gotibû yanî we tenê di astê malbatê de kiribû careke dîn vî rengî nekin. Em jî dibêjin te Rêber Apo ewna dixwazin navbera Rêber Apo û gelê Kurd qutbûnekê çêbikin. Li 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 berxwedana Rêber Apo gel xwedî dernekeve. Li berxwedana Rêber Apo qutbûnek were çêkirin di alî hiqûqnasan de, di alî saziyan de, di alî gel de, di alî hiqûqnasan de hetanî niha dixwazin dûm qutbûnek were çêkirin. Lê ew nizanin ku em rojana Rêber Apo di mêjiyê me de, di dilê me de, di xwendina me de, di hebûna me de, di berxwedana me de, di nav gelê Kurd de rojana ku em bi meşrûê Rêbertê, bi manifestoyê Rêbertê ser wî esasî em kar û xebatê dikin. Yanî em dibê tiştekî hiqûqî hetanî niha di şexsê Rêbertê de li ser gelê Kurd nehatê meşandine. Tiştekî nevî xwe yê hiqûq tune ne. Ne di hundir zindanan de ne li dervayî zindanan. Ne li ser seroketê û ne jî di derheqê gelê Kurd de. Tiştekî nevî xwe hiqûqî me nedîtê û me nebîstî. Her tişt ji bo Kurdan ji bo Rêbertê mubah kirine. Di li hember gelê Kurd û li hember seroketê çi çi tecrîd dibe, çi tezîb dibe, çi mafê mirovatê dibe ev ya gişkî binpê kirine û ser re derbas bûne. Tiştekî nevî xwe hiqûq tune ne. Ew rast e yanî min got jî destpêkê de yanî girtîgehên Tirkan û ê zindanê Amedê û her wiha zindanên ku li Bakur bi hezaran girtiyê me tê de hene, parlamenter tê de hene, siyasetmedar tê de hene, rêbertî tê de ye. Yanî ev hiqûqê vana gişkî binpê kirine. Êvarîn me dît ji pîreke emrê xwe 80 sal e. Ew û hevjînê xwe her di jî di hepsê de bûne, pîrê emrê xwe 80 sal e bera dane. Belkî yanî tin di alî hiqûqî de, di alî mirovatî de, di alî însanetê de tiştek nehiştine. Yanî her kes kirine zindanan e. Her kesê hane hiqûq, kesê sihafî, kesê hane muhamî, kesê hane siyasetmedar bi dehan û bi sedan û bi hezaran êdî zindanê wana cî tê de nemayê ku kesan tê bikin. Ji bo vê yekê ez bê tiştekî navê xwe hiqûq nemayê li Tirkiyeyê. Her tişt binpê kirine, her tişt tê de winda kirine. Tirkiye tê de kilît bûye. Erdogan di alî tezîbê de edî kilît bûye. Nemayê çi bînê serî me û çi neynê serî me, çi bikê û çi nekê edî tê de kilît bûye. Nemaye yanî. Tin yanî projeyê xwe ku li serî me edî bimeşîne nemane. Edî tê de kilît bûye. Yanî belkî hetanî niha munazema ke vayê CPT ez bawer dikim digotin ku CPT ew ya munazema tewra hane serbixwe ye ku kê derê kanibe dixwaze here. Ez bawer dikim heval me hene li li alî li Ewropa yanî belkî bû du sal ne sê sal ne jî ez bawer dikim ketê sala dudiyan e jî li wê derê kom vegirtine li wê derê helwestê xwe nîşan didin ji bo ku hevdîtinekê bi Rêbertî re bikin yan dextekê li wana bikin ji bo her hevdîtinekê ji Rêbertî re bikin hetanî niha ti bersîv nedane. Yanî kesê hane navnetewî hetanî niha ti bersîfê hevdîtinê nedane. Yanî kesê hane ku ji bo seroketî îmze kirin ku were girtin, kesê hane ku ji bo serok destî xwe di girtinê seroketî de hebin, gerek vana jî carekê li hevdu rûnin, vê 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 projeyê xwe yê ku hanî li ser gelê Kurd û ji bo Rêbertî ku bi hevdîtinan, di alî hevdîtinan, di alî êrişan de, di alî komkujiyê gelê Kurd de, di alî hîro em dibînine ku tecrîdê li ser seroketê tê meşandine, heta nihanî deng venedane, deng nedane, tiştek negotine yanî. Ema berxwedanê gelê Kurd, çalakiyê gelê Kurd, konvedanên gelê Kurd ku hîro li holeyê heyî, ku kesê li Ewropa gerek careke dîn tekoşîna xwe bilindtir bikin, careke dîn kanibin û dengê xwe bidine dinyayê li hamber munezematan, li hamber CPT. Yanî çalakiyê hîn bilindtir bikin ku heta em kanibin ku vana jî dextekê li ser wana bikin ku di alê hevdîtinan de wernekirin.